Bexçeyê Miştenûr yê girêdayî Desteya Karûbarê Civakî û Kedkaran ya Kantona Firatê zarokan pêşwazî dike û wan perwerde dike. Di Bexçeyê Miştenûrê de 100 zarokên di navbera temenê sê salî heta şeş salî de hatine pêşwazîkirin. Zarok di Bexçeyê Miştenûr de fêrî tîpên Kurdî û xwendina hejmaran dibin. Her wiha ji bo kêfxweşkirina zarokan hejmarek çalakiyên hunerî jî tên lidarxistin. Rêvebera Bexçeyê Zarokan Ferîde Ehmed behsa sîstema kar dike û dibêje deriyê wan li pêşiya tevahî zarokan vekiriye. Rew da me meha dehan da dest pê kir me sey bi xatirî zarokê me. Zarokê me jî sê salî heyan şeş salî ye. Ewlewî em bên em medeniya ra tescîl dikin. Sey bi xatirî meselen va zariyana nerine derva nerine şaran heqê wan e jî ku meselen berî herine mektebê derbas ew rew da bibin. Hû bibine meselen hejmaran, tîpan, xwendinê, neşatatan. Taban vî gişkî jî em çê dikin ba xwe. Dewamên vê derê ê rew dê difocin. Binê mekte binê mektebê em bêjin. Saet heşt darî bikem heyanî duwanzdarî bikem û duwanzdarî bikem heyanî em bêjin çararî bikem diqede û hejmarê zarê jî sed e.